Bo emlane. Emlane biçikî te'del ma hatiye. Nam 3000 bû, 1000 tine me kir 4000. Û emlane yani go gelek dexan dibana alê Cizîrê wê baş ba. Wek ana yek bê nankî nanik tine 5000 bidime 1000 tine em dê vegerîn. Divab em nankî dibdênê. Yani millet feqîr e. Millet nikare dinana bekî kar nankî bikir, dinana nikar bikir. Yani go perê ne anî bana qa Cezîrê, Qamişlê, Hesekê, Amûdê wê gelekî baş ba. Ji bo û ev emla me ne yani gelekî te'de li millet kiriye. Ji bo vê muamelane walla weda ne gelekî xweş ne baş. Yani zibûnin hene xiradê wa bi sê hezara ya çar hezara dime. Tu qehwakê ji diwa qebûl nakin û tu hezarî ji diwa qebûl nakin ka hezarê ne û hezarê neh tune. Em radibin îca deh hezara didên. Em xwe dixesirînin. Yani deh 15 weda me giş xisar xisar. Ji bo em zibûn nexeydîn. Em hezara nagirin, 500 nagirin ji ber kes ji destê me nagirin. Gem digirin wal bêwayî me dexel mişt kirî û em giş nesiqandî kes nagirin. Xwediyê em nagirin lenû kes dîsê me nagire. Em dibin ku dibe em va pera nagirin û em dibin cihê serafa û yanî gor dibêjin dibe beledî û nizanim çi va tiştan. Kes ji dîsê me nagirin û ne emla ne heyî. Em nema zanin çiro ji xelkê dibêjin. Ya em şiwa dîsê wa nagirin yan bêwilo rajênê ho. Ana ya bûyî nanê me bûyî bi çara. Berê bi sê û nîva bû 1500 hebû me xelkê vedigiran. Ana me kirî bi çara. Ê dîsa hezar tineyî. Hinik tê nakî pênc hat din men bê ka pênc kî dîş bom şeşal wa vegirîn lenû pere tine û emla nih tineyî. Ew mesela ser ev hezar wereqa û 500 wereqa muşkilat gewşî. İnsan ku bê tişkî bikir hezarî dimîne yani ma ev heyra vaya. Em ê benîşkî bidinê ya biskewîtkê bidinê ê hinin jê nagirin ê em fedî dikin. Berê wan ba me dimînin em fedî dikin. Ev jî lîskik tê de yê. Lîskik tê de yê ê mustefîd hene. Ev lîsk in. Dîs wek berê mesela ew perê kevin ê 500 wereqa hêdî hêdî tedrîcî ji sûkê paqij bû. Paqij bû dest bi hezarî kirin ew jî paqij bû bêyî ku milet xwe bihise. Dîs jî gerek wilo bikirana 500 wereqe safî bû ez ê dest bi hezara bikirim hêdî hêdî milet jî bi xwe nahise. Ê ev mustefîd hene. Te'da ku milet dibe herî dawî te'da li milet dibe û pere hene. Wextê dibê tedawila ê kevin ez nakim temam ê neh daxî em jî van ê kevin mustemal nakin. Û a rastî jî gerek 2000 tenê bila ya suretê Beşar ol ser e ema ev ê dê bira û xwe bimana. Bes ev mustefad jî hene. Ka bê ticar in bê kî ne mustefîd in. Kê here dolar serf bike heta 16 hezar ji te serf dike û ser emla neh dibe 13 hezar. Ev giş bû selef û rîba vaya. Giş heram û inşallah ev ê va tişta dike inşallah di çavê wan derkeve. Ji ber giş di serê milkê feqîr diteqe û inşallah Xwedê Teala derbas nake ji wan. Ji bo mesela emla neh gelekî sewbata dikin em û yanî zibûnê menî firnê yanî ev firne gelekî kevn e. Me na dida bi 3000 e emlet newa dime 6000 zibûn tên yanî em ji destê wan nagirin em fedî dikin nas in dost in heval in em mecbûr in me nan kir bi çara me nan kir bi pênca yanî alem feqîr in gelekî yanî ana me kirî bi pênca li alem gelekî zehmet e hinek ji wan hene feqîr in nikarin ji wan nayê. Yani emla hene hezarê nema dimeşe. û bikun yani feqîra buwar tune. Emla neh ka emla neh tune. Emla neh iqtisadî yani fîkî dikolî 10%. Yani gelekî alem sewbata dikin vî tiştî de. Taban ji gava ev qerara perê neh derketin bêuşira me li sûkê gelekî kêm bû. Yani ev perana va ji xwe re biner. Kes destê me nagire. Em bûne wek li qisûrê ne ne parsêkê ê ber camiya. Yani ne sûka xudra ji me digire, ne maz digire, ne nan digire, kesek ji destê me nagire. Serraf her sed dolarî 200 hezarî ji min dixwin. Me dixesirînin. Yani ev mesela rîbayî yani ne tîcaret e. Hinek jê dibê tîcaret, şetaret ev rîbayî taban û yani em man heyîrî yani ana hezar wereqê yekî li ba min mîn mesela ez jî nema karim bigirim. Em nisewirîn em benîşta didin wan. Ji bedêla hezar wereqê em du benîşta didin wan. Yani çend seraf di sûkê de hene tehekumê di me dikin. Ez ji te dibêm her serê sed dolarî 200 hezarî me dixesirînin. Yani çi rê îdara zatî nakev sûka serafa de meselen çi rê vê helê nabînin. Yani îro dolar 13 12 û 700 a din. 14 600 e. Yanî enkê 200,000 her 100 dolarî firq e. Fe ez hêvî dikim ji îdara zatî Qamişlo Rojava yanî bi şekil am îdara zatî têkevî vê meseleyê de vê hel bikim serrafa re inu me nexesirînin yanî û milet giş xesirîn yanî bisewirîn el cehda me ro dimeşî pere qetiyayî li cehda avêtîne dibê ma qîmetê wê nemayî ê em nema zanin yanî hel tune divê helekê serî ji me re bibînin vê de bû li hikûmeta Şamê bi.